Roj baş herzlich willkommen zu eine ganz neue Video. Em ê îro mantiya ji we re çêkin. Wir machen heute türkische Tortellino. Tortellino heißt. Tortellini. Tortellini. Also wir machen heute. Oder gefüllte Teigtaschen auch meinetwegen. Ja, so genau. Ähm, me berî niha jî mantî çêkiribûn ema me bi vê vê me çiyê çê nekiribû. Ez ê niha bi vê terzê şanî we dim. Anî. Ka Xwedê min jî bi vê çêmey min nû kiriya. Min xwest ez ji pê li we ve bi vê çêkim ka ma rast e wilo cih de ji ber ku mantim ho bi wa ve dimênê biçekî. Ji ber wilo min xwest ku ez îro bi vê mekînê biceribênim. Ji ber ku zû çêdibin vê na hûn zanin mantim ho piçikî bi wa ve dimênê. Û ka ji pêşî hevîrê xwe also ich mach erstmal meine Teig. Ich hab hier 600 Mil, Mil 600 Gramm. 600 Gramm Mehl. Mehl û Salz, zwei Eier und eine Glas Warmwasser. Dihê kêm hene, xwê ye û qedehek ava germ e û 600 gram ardê me heye. Mehr braucht ihr Tabî nicht. ew li gora we bê hûn ê çiqasa geleka çêkin, li gora wilo divê hûn wilo eyar bikin ardê xwe. Tamam zê ardê xwe berdime vir. Heta belkî gelek jî bê ardê me ema xem nîne bila ne hindik bê bila biçekî gelek bê. Dihêkê xwe zê berdime nav. Ez ê bi du şikla çêkim, wir machen heute zwei verschiedene Variation. Variation, genau. Em ê du şiklê wa çêkin, hem tirşika wa û hem de jî ya ku mast bi ser diwekin. Em ê bi du şikla çêkin. Pêşî zê hinek hindik av berdimê û xweya xwe. Tamam. Dafür erstmal ein Like lassen. Wir haben jetzt auch TikTok, also. Aso erê û Xwedê Umut ji me re TikTok vekiriye. Ich habe eher einen Account. Genau, ya Umut e TikToka Umut e bi xêra xwe li wê jî em ê vîdeoyê xwe ji îro pê de. Bi rastî jî ez ne tereftarê TikTokê me. Mîzê we Umut ji xwe re vekiriye jî ema ez tavsiye dikim ku zêde zarokê we yê ku zarokê we hebin çûçik bin bila li TikTokê nemeyzên ji ber ku Bila telefon jî TikTok newarin. hîç sinirê wê nîne tiştê ne baş tê de ne. Heta ji we werê zarokê xwe kontrol bikin yê ku piçûçik bin yan yê heft heşt salî ez dibêjim zarok bila gelekî tiştê gelekî bi xwedê ya wilo heşa yê tiştê terbiyesiz tê de ne gelekî tiştê ne baş tê de ne ez bi xwe jî bi xwedê TikTokan nîne tenê wek em gotî ya Umut heye wa ji îro pê de zê carna li ya Umut meyzênim ema kêfa min bi rastî nayê ji TikTokê te re zêde. Ha hûn dibînin hevîrê me tam qedehek û nîv me av ha bi vê qedehê xistî û dihêk ne tiştekî dî. Ha halo. Also eineinhalb Gläser Wasser, Ah, und 600 Salz Gramm und Mehl zwei Eier. und zwei Eier. Mehr nicht. Ha eva. Min tabî ev wek em gotî ez ê versuchen kim du çika ji va çêkim. Hûn ê niha bînin zatin. Divê hema şixulê weke gişt 20 deqa hevîrên bila çikî hema weko dînenmîş bibê heta ez dantê xwe çêkim. Ez ê niha cîlkekê pê dekim. Jetzt kommt ein Tuch drüber. Genau, muss halbe Stunde erstmal so hema heta hema bis ich da meine Füllung machen, das kann ein bisschen ziehen so. Hevî tirş tê de nîne tiştek nakeviye wek em gotiya me divê dîsa piçikî jî hevîr bimênê û dekavê cem dest danê xwe wakin. Qîma me meyzêne. Qîma me 400 gram e. 400 Gramm û Hackfleisch. pîvazek. Eine Aslında Zwiebel. hinek pîvazê naxinê de jî tenê qîmê çêdikin ema bence oxma qîmê tenê nexweş e gom ho pîvazekê bixî bêhtir xweş çêdibê. Divê min ho rinde bikê da hûr çêdibê. Divê rinde kim. Çavê şewtî. Pîvaz çiqas tûjin? Aha, ev du sal in gelekî pîvaz tûjin. Carê halo çavê min ji wan e dişewtî. Ha halo me bînê çiqa hûr çêdibê. Wek em gotî pîvazê mutlaqa bixinê de xweş çêdibê. Hêstramiyekî paqijkê. Tamam, xwê. Min pîvaz rinde kir. Qerebîber. Pfeffer. Schwarzen. Qerebîber zê piçikî zêde xinê de. Oxma goşt xweş dikê qerebîber. Şîlî flokin. Pûlbîbera gir. Û ya hûr. Dermanê germî hûr. Tamam. Ha ev in yê ku biharatê ez biximê de. Nihnê ez ê xima nava li ser wakim ji ber lo nehewcê ez bixime dan de. Min çiqa xweşik çêbû. Ha ha lo vê cezên ha piçikî xime buzdolabî de. Dankêm hov asne çiqa piçikî hişk bibê xweşiktir dikevê nava wa de. Ji ber lo hema heta hema deh deqa 15 deqa hevîrêm xwe berdê de geht im Kühlschrank jetzt. Für halbe Stunde. Erê. Tamam. Çima xwarina xwe daniye ber me? He? Tamam. De ka bêje. Ez dixwazim di heqê vê mekînê de ji we re piçekî bêjim ji ber ku ez zanim hinekê ji min re ya dikin. Ev artıq li hemû dikana, li pazara, li hemû dera hene. Das findet ihr in jedem türkischen Supermarkt eigentlich. Yê biçûktir hene, yê meztir hene. Oder auf dem Flohmarkt. Das ist extra für diese kleinen Teigtaschen gemacht. Genau, me jê val viryaz jî dikê, bi tirkî em e dibêjê büyük mantı kalıbı. Ama ne ya mezin e, wek em got yê meztir hê meztir hene. Tabî fiyetê wan jî li gora wilo degîş dibê. Ev ya ortem çar ewroa kiriya û dîsa jî dewnê şon dîsa ji careke dî re ne hewce yanî vo bavêjin vê vekim jî hehalo rexekî min dibînin çi xweşik e. Ev ev çepê wê ya ev rastê wê ya. Rast û çepê wê hene. Me wilo piyê wê jî hene hehalo. Hem hehazên ha şanî wedim. Ta Umut xwarina xwe bixwe û hevîrê min jî ev Umut duho çêkiribûn. Bi singa mirîşkê û bi ispenaqî. Çi xweş e. Xweş çi bûna. Xwarina te ji xwe tê bê xweş e. Erê. Erê. Û aslında li welêt carê zarokîtiya me me hîç manti nedixwar. Li wî rexê me nebûn zemanê yanî zarokîtiya min de. Yê ku li welêt mezin bûyî zanin. Ama tabî îro her kes ev yê axleb rexê tirkan e. Artıq her kes çêdike. Bi rastî gelekî xweş in. Berî niha jî di vîdeoya xwe de mantî çêkiribûn. Ama min tirşika çênekiribû. Min xwest ku ez binehka. Min nehkê xwe jî limandina wê hana. Û em ê kêlîkekî dî şanî we din weke min gotî me îro bi du şikla çêkin. Win jî vê tarîfê çêkin bi va ji her du şiklê me. Vêga çêdibin. Û hevîrê mantiya divê piçikî hişk bê. Wina hewa hevîrê min dît ne gelekî rehin bû. Divê hûn wêna dîqat bikin carê ava xwe hêdî hêdî berdinê da da qena çikî wilo go rehin bû çarey da nema dibê. Temam de vêce ka bên hayde dest pê kin. So ez ê nehkê xwe bi beroşa dîsa dudukliyê de çêkim. Wir machen die, wir machen diesen Eintopf im Schnellkochtopf, weil das einfach schneller geht. Ez ê şiklekî gelekî xweş çêkim niha û nê niha bînin min taqîb bikin xweşik meyzênin mey min nehkê xwe şevî dî li man bûn. Ich hab gestern Abend Eingelegt. eingelegt in so bisschen ähm, lauchwarme Wasser. Lauwarm. Lauwarme Wasser. Min şevî dî min li man dibûn min tenê wilo ava hema Kichererbsen. şîrogerme û min xiste nav de. Tamam devê car goştê min heye. 800 Gramm. 800 gram. Rindfleisch. Yê golika ye. Tamam de ka vê cej ber go goştê golika ye zû nakelî. Ez ê dudukliyê de çê çê çû kîjan tê tamam. Aslında zê deynme ser ya mezin. Tamam. Einfach yağa xwe erû naximê yaxê dixima nehka de. Einfach ez vê napîvim yaxê hema wilo darî çav. Darî çav zanî çi ye? Çi ye? Augenmaß. Erê genau dan kê Schloss zusammen. Bismillah. Tamam. Weled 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 xweşikin çavêka. Tabii şiklê min vê tirşikê çêkin gelekî xweş çêdibî. Û îda min ha dest mantikê xwe kir. Goştê me ava xwe çika me halo. Heta ava xwe qenc biçikênî ez ê vêca ev sîreke me sîrê mutlaqa bixine nehka da gelek ya qişmîş dibî û hinek birinc. Birinc weke hevî tirşe wilo xirê dibê pê. Ez kêm kim bo caxa xwe tamam ava bacana. Tomatenmark. Kepçîkek û ez ê ya îsota. Also der Reis kommt einfach nur rein, einfach dient als Stärke einfach, um die um es etwas dicker zu machen. Genau. Tamam ha li ber ava bacana we jî qenc soxir bibê û ez ê de naha nehqê xwe biharatê min jî dermanê germî gir yê sohra yê hûre û yê gira û qerebîbera û ni'ni'a. Ni'neyê jî ez ê ximê de hinek tê de xweş e ni'ne nehka de. Tamam de ka piçikî dî geş kim. Vê gêta. Oder auch Gemüsebrühe. Tamam ez hatim bi rastî elimî me vê nav xwarina de xweş e. Tamam dermanê germ yê gir yê sohr tu çi dikî? Ez vana napîvim ji ber ku ew ser we maye hûn çiqas derma ema tabî ev derman xweş in ne tûj in û nene. Und ganz wichtig, getrocknete Minze. Genau. Tamam û ne êne. Û ava min. Und Wasser. Heta bi ser bikevin. Tamam. De ka vê cez tevdim carekê. Ha halo. Mach das nach. Ûnên ha bê mayê meha mantiên kevne kû da. Ûnên ha bînin. Xwê. Salz. Ez ê xwê niha. Lorbeerblatt jî bixî. Ne hewce ye lo me ji ber ku na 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 min ji ber ku sîr xistiye de ne hewce ye tamam ez ê vê cend ha devê û sankî dilê min lê narûnê sankî avayê hindika tamam de ka vê ca ez ê devê wê girim û tam 15 deqa ez ê hêlim. So, em ê vêca dest bi hevîrê xwe kin. Min du gilokê xwe çêkiribûn, mey ha ev maye hevîrê min. Min du gilok ji xwe re mey çêkirine vî qasî nerm bûne. Divê ser wa qemûşk negirî. Mutleqa naylonê deynine serî. Ha halo min li gora vê tişka xwe, min danê xwe jî derxist ji bo dolabî. Û hinek ardê min heye, ha zê Halo, normal bin. Li ka vêca em dest blokeke xwe kin. Û bloka xwe jî ez deyme. Tamam, ez ê vêca vekim bloka xwe. Bîn çi xweş bê wek em gotî ardê mantiya piçikî hişk bê. Ne ne gelekî rehm bê. Halo. Karmey hûn dibînin hevîrê min çilo tenik bû. Man cilka xwe hûn hûn dibînin na bin re. Bin re cilik xuya dike ji ber ku wilo tenik a. Divê tenik bê me. Annem ê dêya girêt. Tamam de ka dêya girêt divê em piçekî ard kin. Ha halo hema wilo çikekî ku wilo ard hema hema ne olur ne olmaz. Tamam. Ok de kavêca rajma hevîrê xwe hehalo li gora wê ey piçikî mezin jî çêbû xem nîne em ê niha qut kinî de em niha qut nakin ema heta mey Win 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 bê mene va qulkê wê dibînin. Tamam de ka vêca. Hêd hêda. Birgo me qîma xwe xistibû bûz dolabî da. Zê halo her qulkekê hinek qîme deyne ser. He? Ev gelek çêbû erê wela. Me ez zanim. Lê Xwedê Umut vê dê ji min bêhtir dibînê. Aha lo vêga asna go destê min ho kete ser de min ho cih de çêdikê. Feine Handarbeit. Ez ê niha hemûyî halo. Wir sehen uns dann, wenn Erê heta heta ez wa dagirim. Ha meys ma tişka xwe hemû dagirt. Em ê vêca me yeke dî vekir ewa min a guloka min tê min do danîbû nevir. So te ka vêca qenc meyzênin evê ê serî. Ha hal. Zêna çi xweşik tam derba wê gilokê xwe çêkin da zêde nebê xisar. Naya ku hûn qut jî kin hûn karin dîsa em ê em naavêjin tabî kî. Ha halo de vêca. Te vê ci kal min mey zênin ez ên ha çikim. Mey darê min heya yanî tu ji vir ve. Hûn dibînin çilo belî jî dibê zaten. Vê dê jî. May çilo hemû xuya jî dikin çi xweşik xuya dikin Umut na? Vê em ho xwe netirsênê. Wek em gotî bi xwedê ez îlk defa bi vê bi vê gixêtê bi vê yanî bi vê malzemeya ji we re çê dikim. Girêt yanî. Ha halo. Ev ê ce rexê diya may. Ev rexê may. Ha. Ma me bi darik çêkir heta gomê ha dorayê halo spî derket. Em ê ce rexê dî. Ha di halo. Di li ha xwe lêxin may. Heme derdikevin. Hûn bînin? Vêga çê dibin aslında ha. Hım. Hayn ha hemwa zêb dilha xwe halo. Meys ha halo. Heta hemû derkevin. Hım. Çê dibin? Erê. He? Ha bînin mey vêga min xwedê min digo qey çê nabin. Ez tirsiham ema divê min ho xwe netirsênê. Vêga çê dibin ne hewceyî go min ho xwe gelekî pê re bitehbênê jî. Ha. Xwedê zanê vêga gelekî kêfa min jê re hat. Mey cih de çi xweşik çê dikê ne wilo Umut? Vê ceyê go jê jî kirin ha halo piçikek ard wa dikin da qene bi hevdû ve negirin ha halo. Û dibînin yek ne vebûwa belê ha me belkî ji diha yek vebê jî ha hal ku destê xwe lêxin bigirin xem nîna tiştek nabê ema bi rastî qolayiye vêga çêdibine ha hûn dibînin maşila ji Xwedê re. Meys ev ji tepsînekê derketin hûn dibînin ha halo. Temam de ka piçikek ard bixime tepsîna xwe yî firnê de ez ê wa piçekî jî di firnê de wilo hişk bikim. Ha halo. Hûn bîne bi carekê maşala vêga çi xweşik çêdibin bi Xwedê çi kêfa min ji wa re hat. Û min do kêfa te hat ji wa re. Erê. De ka ez dixwazim qemera bêne ser me ez dixwazim tiştekî bêjim. Ez silav nabişêm ji ber ku ev du car e bi Xwedê feqîrê ji min re dibêje çima tu silava ji min re nabişênî. Ev canlı yayına Gulçîn Ablaf Gulçîn Ford ez dimeyzênim. Xwedê min şevî dî nemeyzand bû abla bak şimdi canlı yayını seyrediyorum. Tabi sesini duymuyorum. Kıs, yani sessize almışım çünkü video yapıyoruz şu an. Û ez dixwazim silava bişiyênim ji Avîn re. Avîn çavkê te maç dikim gelek gelek spas te gotibû silava ji min bişiyê. Û saet xweş Avîn. Û Turkan Acar, Turkan Acar çavkê te maç dikim tu ji roja pêşî de li me taqîb dikê bi Xwedê ez dibînim. Saeta te xweş çavkê te maç dikim gelek gelek spas. Rehmet dê û bavê we tev da û deka vê ca em dest bi ya xwe yî dua kin. Hûn dibînin wek em gotî ev ji yekê derketin. Also wenn ihr gegrüßt werden möchtet, schreibt's einfach in die Kommentare und Genau. dann müsst ihr einfach nur Glück haben. Wir werden uns eure Kommentare auf jeden Fall durchlesen. Genau. Dann Xwedê ez euch alle mesajê we grüßen. hemû a dixwînim û hem artix min hûn hemû nas kirine kî genaw li min dimeyzênê Kî hindikî li min dibêje ez hemûyî dibînim meraqa nekin û ez dixwazim tiştekî dî bêjim yê ji vê mestir hane got bêjin ez dixwazim ji xwe bi carekê jî xilas kim yê hê mestir hane hûn karin bikirin ev ya orte bû wek em gotî min kirîbû û ez ên havêce dest bi guloka xwe dua kim hûn zanin di do dibine yek do dikevnê de. Û ha ev ji ya dorayê bû meyzên em danî vê dî ew jî min nekire xisar yanî ne min neavêt. Tamam ev ya diduwa ye. Bîn çi xweşik. Wek em gotî bi dar çêkin çêkin heta hûn zanibin ku wilo hevîr ji hevdu hate qutkirin. Halo. Ev na mey min nehişt ku bêxisar zêde min tam weke wê çêkir. Tamam. Sê jê derkevin. Mey ev û hê nox yeke dî jî wê jê derkevê. Ez ê vêca ez ê dudukuya xwe vekim. Yani ev duduklî heyat in. Mey mey sen hê de vêca ez tev dim. Ez kevçiyê xwe bênim deqekê. Heyat çêbûne. Zanî super çêbû de vêca ka bila niha mantiyê me jî çêbibin î de zê şanî we dim genaw. Mey. Rexê çepê piçekî ar dikin ji ber ku wexta hûn tilha xwe wexta hûn tilha xwe halo dikin tilha min hove dizelqê hevîr. Wexta hûn paşa halo piçikî ar dikin. Îde vêga jê dibin wey tilhawe jî pêve nabê me. Tilhawe jî pêve nabê. Li rexê dîmey zêwmot. Yine çi xweş tilham ho enazindan pêve nabê ema çi xweşik jê di birastî jî min eciba ev çîk yanî ez tavsiye dikim ku hûn pê çêkin vêga çê dibê ha halo ku wextê we hebê vêga Me ev di ev ev di tepsî ji wan e. Yanî me zweimal me ev çêkirin. Ev do ji wan e. Aha hûn ê dibînin. Die kommen jetzt zum vorgeheizten Genau, Ofen ez rein. ê piçekî waxima firnê de. Bila wilo piçikî biqemirin, xweştir çê tema Einfach damit die xweştir e. bisschen knusprig werden Genau. erstmal. Paar Minuten hema tenê wilo wilo hema acht sieben Minuten ser zwei hundert ser 200 Gramm. Tamam. Te ka vê ca. Hêde deqekê kevçiyê xwe carekê bişom. Deqa. Me sê çar deqa di firnê de hiştin. Ez ê vêce hineka ha halo xima tirşika xwe de. Tamam. Ne basim. Deka vêce û zê vêce bin pêxim. Weke sê çar deqa jî. Hinekî dî bixî. Hineka dî. Tamam. Tamam. Ha halo. Divê pêşeş deqa halo ji ber ku min di dukliyê de tenê deh deqa kela min kelek ji wa kêm hişt. Min got daqe ne bi va re jî piçikî bi kelê vêca. Û ha zên ha vêca heme weke pêşeş deqa halo jî kelêne û îda tirşika me xilas. Meys. Çiqam ho ha halo şiilt li ha xwe li waxê cih de derdikevin. Ha halo. Çiqam ho hêdîka çêkê zû dernakevin. Rastî jî gelekî weke min gotî mieciba mutleqa çêkin. Em ên ha îro weke min gotî me hem kire tirşik hem em ên ha mas serwakin. Û çêkin vêga bi xwedê vêga qev saetek ez biave me maşallah mey min çiqa çêkirin. So ez xilas win bînin maşallah me ev qa çêkirin bi xwedê ne danê min me hevîrê min tenê ha ev me ev gilok ji ber me danê min e mana xwe min ev jî nedikire xisar ez wê jî çêkim ema ji ber ku qîma min nema ji ber lo ez nikarim tiştekî dî bikim maşallah ha me ev qa çêkirin. Ev qasin me kirine tirşika xwe de jî de ka wen vêca em tirşika xwe me sê çar deqa bi va jî kela de ka wen em wê jî meyzênin bi me ew çilo çêbûye dîsa de vê waw ka deqekê pê stendim jî carekê. Oh, wenn ihr das riechen könntet. Heyat çêbûye bînê çilo. Tam super çêbû. Wek em gotî min deh deqa pêşî nehkê xwe kelandin di dukliyê de û îde wexta ku min ev jî min mantiyê xwe jî xistnê dîsa min pênc deqa devê min di dukliya xwe min mifte kir. Min çikî ava wê kêm e ema wekî dî heyat çêbûye. Mutleqa biceribênin vê tirşikê jî halo. Tamam tamam vêce ez ê va vêce xima ava xwe de wa ava min kelî Bismillah min libikek ez o libek xwê min xistiye ava xwe de. Bisschen Salz ins Wasser, mehr nicht. Bismillah çima wilo bipekin xêre inşallah. Min hinek kirine bozlikê jî ji xwe re. Maşallah gelek jê çêl bûn. Meyzê ne kîlok ard bû jî 600 gram bû. Maşallah çiqa jê derketin. Hem me tirşik jê çêkir, hem me ev jê çêkirin û hem jî min gişt şîvek jî kire bozlikê ji xwe re. Min rûnê xwe jî hebî bûta ew bîsyen. Zo rûnê xwe jî û ev jî hê bila kelek werê we. Hûn dibînin çi xweşik çêbûne. Çi biçûçik. Yek neve bûwe maşallah hûn dibînin. De ka vêca bê wê çi kevê vêca rûnê min de. Ez ava bacana naximê. Hinek ava bacana jî dixinê de ema em naxinê de. Bila piçikî sohr bibe rûnê me. Dermanê germ in herdu û nehni'a. Tiştekî dî nakevî ya rûn. Tamam hazê vêce min rûnê xwe qela wa ew jî bila kelek werê wa tamam dermanê germî gir yê ay yê hûr çikî û ne'ne ev yê rûn in çikî ha hal minê çiqa xweş çêbî tamam hav halo tamam. Ez ê bin mirê, ez ê bin mirênim. Ez ê vêca. Aha lo. Ma tepskada. Maşallah yek nefel şî bîn. Memo jî li vir ba bi rastî hijwa dikir, hijva hijva mantiya dikir. Memo wî bêjê nexweş. Vallahi bê çiqa xweş in bi şeref. Î bê bi şeref çi xweş çêbûne, ê bê obî çim çêbûne. Zo xwana me xilas, me vêga çêkirine û lomot. Ja, drei Stunden Em ê später. pêşî beroşa xwe vekin. Beroşa me bila bibînin Umut. Nava wê qenc hilda. Em bînin bêheqa tirşika me xweş çêbû. Carê ava bacana xwe di nav rûn de qenc biqelênin, tirşikê we wilo gurî çênabin, wilo hahalo me zelal çêdibê. Çi xweşik rengê xweşik çêdibê. Em ê pêşî tirşika xwe rûkin. Carekê em tev din. Çikî tîr çêbû ema xem nîne. Her lisye jev de ketine hemû. Maşallah ji Xwedê re. Tamam de kam mantiyê xwe jî Umut mast çêkiriye bi Xwedê niza çilo tu. Da ist einfach nur Joghurt, Knoblauch, Salz, Pfeffer, mehr nicht. Normal gerek te piçik Olivenöl jî xistibanê ema îgal xem nîne. Tamam wî ew çêkiriye xem nîne tiştek nabî. Ha halo. Und dann diese Butter. Çikî ye vada kaş te re bixwe he carekî he. Ev tevsika xwe zêde xistiye viya wî ye mey hemû şûna girara wî ye şûna xwarina wî ye xistiye de ji xwe re. Ja. Nicht unnötig Geschirr dreckig machen. Xwe dikê şef vêca. Ma ne oluyor? Ma şef ez im serîkê te. Anne. Ê. Tu li ber destê min î. Çilo. Zeka zozê. Anne ez niha gespannt im wê cak çi dê ma. Go ez ê hênçin niza çi çêkim. Heqeten. Başe wala. Mo go erê tamam. Hûn dibînin çi xweş çêbû. Ha ha lo ve her mey me du şikil çêkirin hem tirşkawa û hem de jiya bi mêst. Tamam. Tûzka me jî heya. Hevaleke min digot ma te tûzik ji ku peyde kiriye vê distan ha min got hemû cem hemû tişt cem min peyde dibî. Reşal û tûzik. Birayê hev in. Zû bi zû ev bira her du bira nayêne cem hev ema îro min anîne cem hev du. Îşallah vîdeoya min dilê we çêbûbê. Umut dilê te çêbû vîdeoya me? Erê, ich hoffe euch gefällt das Video auch. Tamam, tevsika te ya û ne xweşike lewitiye çoya kiriye ya giranê de. Neyse em ho bêviya zaroka ve bê wilo ya. Tamam îşallah bi dilê we çêbûbin ev vîdeoya min e mantiya hûn jî divê tarîfa min çêkin we divê halo çêkin we divê tenê tirşik çêkin we divê weke min herduka çêkin vêga me çêkirin min sê min sê tepsîn çêkirin yanî sê ji wa wa qursika me çêkirin û heta careke dî bi xatirê we bi xêra xwe li vîdeoyê me meyzênin me taqîb bikin û heta careke dî bi xatirê we emanetê Xwedê bin bay bay û mutleqa resepteyûn çêkin hûn poşman nabin.